Me jî soz da ku çi were xwestin em ê bikin. Me soz da şehîdê xwe, me soz da nimî rojiya xwe, me soz da Rebê xwe ku em ê têkoşîna xwe bikin, em ê bibin çareserî. Em jî navê HPJ Jin, em jî xêratina hevala dikin. Te dê li pêşiya me cejna Remezanê û Îda Newrozê her dê dikevina eyn wê wê mehê û eyn wê rojê. Lê em va her îdan bi taybet îda şehîdan em û îda îda Newrozê em li rêberê rêberan li girtiyê zindanan hemû gelê ku bindest hemû ê ku çeberan de li jina ku serî rakirî, jina ku artêşa xwe ava kirî, jina ku tekoşîn kirî, xeta jina azad de em bi şerê gelê şoreşgerî bi ser ketin. Em dibê cejna Remezanê cejnekî miqedes e. Lê ji bo me em dibê sersaxî ji malbata şehîdan yek bi yek re dixwazin. Şifayê ji birîndara re yek bi yek dixwazin. Ê ku tekoşîn kirin bi salan, ê ku ber xwe dan, ê ku hiştin em li ser vê axê jiyan bikin, ê ku hiştin ku em li ser axa xwe rabin rûnin, ê ku nefes da me şehîdê me bû. Şehîdê me ji bo me xeta sor e, nirxê me ne. Me bi hezaran pegrewan rê oxir kirin. Hîro cî nema ku em pegrewanê xwe veşêrin. Bi hezaran me şehîdê xwe li her derê veşartin. Lê em li xwedî wê şehîdan in. Em li xwedî Zîlanan in, em xwedî Brîtanan in, em xwedî ê ku pêşengtiya ku vî gelî kirin, ê ku qapî li Kurdan vekirî. Lê îro em jî bejna xwe li ber wan ditewînin, em dê şehîd in û namirin. Hûn tim her tim zindî di dilê me de ne, di jiyana me de ne. Em tim li pey xet û rêja we ne û em dibên Îda Nêrûzê bibe fîzîkî û azadiya Rêber Apo ê li girtî zîndanan. Ê ku her kesî berê xwe da vê Kobanî, ê ku hesretê vê Kobanî em dixwazin rok ku kolîdor vebin, sînor rabin ku em bi destê xwe bikin yek, her çar parçe bibin yek, bigihîne mafê xwe, bigihîne axa xwe. Îna bes e xûnê ku tê rijandin, bes e ku hundirê me dişewîtê, bes e ku em hero pekrewanê xwe oxir dikin, em hero birîndarê xwe ê bê çav, ê bê nik. Îro di wê hêviyê de ne ku dinya alem ji bo me bêdeng e. Em dixwazin bibe çareseriyekê ku seroketî çawa çareserî ji gelê Kurd re ava kir, çawa ku herb û tişt gî sekina, xûn sekina, em dê serokê me tim her tim di dilê me de yî, te her tim di mêjiyê me de yî, te her tim di çavê me de yî. Bê serok jiyan nabe. Jiyana gelê Kurd serokê me. Ê ku proje da pêş me, ê ku xet rêber revane me kir, ê ku ku hiştin em vê derê bibînin, ê ku hişt ku em bisekinin rêberê rêbera bû. Em jî Tu caran rêberê xwe her tim di dilê me de lê di heya zarokê çik dibin bê serok jiyan nabe. Lê hîro dayikê şehîdan îdî em berê xwe didin şehîdliga Şehîd Dicle. Her çar parçe berê xwe didin şehîdan. Em tên îda xwe li şehîdê xwe dikin. Em îda xwe li malbatê şehîdan yek bi yek dayik û bavê şehîdan dikin. Lê em ne poşman in me şehîd dan. Tiştî bê temen ji tune. Hîro van şehîdana di dinyayê de em ava kirin, em dinyayê de sekinandin. Lê em jî ji ber kela berxwedanê de ji Kobaniyê rengîn de em silav silav hezar silav li Îmralî, silav hezar silav her çar parçan ê ku destê xwe kirine yek têkoşîna xwe xurt kirin. Lê em jî di wê xetê de ne, me jî soz da ku çi were xwestin em ê bikin, me soz da şehîdê xwe. Me soz da nimî rojiya xwe, me soz da Rebê xwe ku em ê têkoşîna xwe bikin, em ê bibin çareserî, ne ku em bibin çareseriya xwînê. Em gavê xwe paş de navên. Heya ji me tê em ê xwe rêxistin bikin, sozê xwe em ê va şehîdan din, va pekrewanan din ku em ê li Xwedê doza wan bine. Ji xwe serkeftin a me, hîro Newroza me bi Newroza xwînê ye. Em niha de hazretêsî Newroza xwe dikin. Ne ji baranan, ne ji tofanan, em ne westa dibin, em ne baranê şil bibin. Lê me em îro çend rû ne em ketine xebata Newrozê. Em Newroza xwe pîroz bikin, gelê xwe pîroz bikin, her çar parçan pîroz bikin. Sale careke, ew sala carekê jî îda me Kurdan e. Lê ev ji banga min ji her kesî re heye li xwedî Newroza xwe derkevin. Newrozê coş bi rengî coş bi gelê me yî tevlêkirinê bi arê xwe bi tilîlî û zilxitê xwe em Newroza xwe coş pîroz bikin ji xwe serkeftin a me ye. Cê miştenîra rengîn de cê şehîdan de em coş bikin. Bira va sala bibe wesîle dinyayê re nav û deng bibe. Her kes bi alê xwe bi reng û dengê xwe Newroza xwe em pîroz bikin. Ji serkeftin a me ye û bijî Serok Apo.